Bêguman bajaroka Şemzînan bi gundekî xwe navdar e li hemû cîhanê. Ew gund Nehrî ye. Yê ku navê Nehriyê li cîhanê hemû cîhanê belav kiriye jî mala Seyid Tahê Nehrî, Şêx Ubeydulahê Nehrî û vê taliyê jî Seyid Ebdulqadir e. Seyid Ebdulqadir bi bavê xwe re ji bo Hîcazê hatibû nefîkirin. Ew jî bi bavê xwe Şêx Ubeydulah re bû. Lê di salên borî de ku hate Stenbolê di nav tevgerên kurdî de cih girt û cemiyetên wek Cemiyeta Tealî ya Kurdistan û her wisa Cemiyeta Teavun û Teraqî ya Kurdistanê jî sazkariya van cemiyetan kir di sala 1918 de. Seyid Ebdulqadir bi tevê kurê xwe ve di sala 1925 an de piştî ku serhildana Şêx Seîd Efendî hate temirandin, li mala xwe ya Erenköya Stenbolê hatine girtin û wan hanîne Diyarbekir, wan hanîne Amedê û di sala 1925 an de ji ber ku ewan piştevaniya serhildana Şêx Seîd Efendî kiribû hatine darizandin û hatine edamkirin. Ew û kurê xwe bi hev re hatine îdamkirin. Seyîd Ebdulqadir daxwaza wî ew bû ku ew di beriya kurê xwe de were îdamkirin. Lê vê daxwaza wî jî qebûl nekirin. Îdama kurê wî bi dara zorê pê dane sehkirin û guhdarîkirin. Li Nehriyê qesra Seyîd Ebdulqadir ev e. Di vê du salê de gelek bi ciwanî niha hatiye restorekirin û niha li Nehriyê şûnwarê Herî sereke ye. Heger ku rêya we bi nehriyê de hat, ji bilî av û şînahî û xweşbûna tebîeta wê, divê ku hûn werin qesra Seyid Abdulqadir jî bibînin. Ev e qeflekî ye, ev e çend mamê me jî hatine vê derê serdana van mexberan. Ez benî te çi dua kir ji bo xwe? Xwedayî Teala me bê îman neket. Rebbê alemê tevfîqê bide te dînê Îslamê. Tu ji kî ji erdê hatî vê derê ez benî? Xwedê ez ê li welatê Zerza hate. Grûbekî şirîn gelekî bi rastî. Erê Xwedê. Xuda me şirîn ket te me hemiye şirîn kir. Erê Xwedê. Wey hin her hebin ez ben. Wey win win ser çavê ser serê me ez ben. Win çûne taziya ne? Bele çûm tazî. Di meha Ramazanê te tu êdî sivik kir, heyte siviktir e. Belê erê wala erê wala rehemûrê siviktir e xweştir e. Bêhna însana fire ye. Yanî çend çend bangitên bo mirovekî wekî eydekî têtin û tu xweşit tê. Tu tenê ji dengê mela hez dikî yanî ji bangê hez dikî dema fitarê hez dikî ne ma min. Na wala na wala ez her Ramazanê jî hez dikim bes fitarê jî xweş e. Ha wala xweş e. Tiştê herî xweş di Ramazanê de ku mela bêje Allahu Ekber yanî ne ez benî. Şîva te çi ye îro? Şîva min? Mêvanê te ne yan? Nexêr herkese mêvanê mala xwe ye. Şîva min hindî ye. Hindî. Erê. Hindî çi ye? Elûk. Elûk. Erê elûk. Ez benê te berxikin borkin. Min dihûn ay dihûn. Dihûn. Biharê dihûnê xweş e. Dihûn xweştir e wala. Giya giya û gol mirov giyayê bixwat çend rehet e. Doxawa çi ye? Doxawa daha xweştir e. Kifteyê nav da. Ez benê tu jî deqe oha tu li telefona xwe dinêre tu direng mayî yan tu li benda bangê ez benî ya ji bo çi bêna te teng bî? Benda bangê de cigarekî kişim xwe benda. Ê wî jî rankê berxê ew e. Doxa we jî ew e û keledoş jî ew e. Hemî ew e yanî. Tutuna yan ne? Tutuna Şemzîna ne? Wey baba. Xwedê silametî bide te. Rewşa te ji yê wan hemiya girantir ez benî.